Namzetên jin ya Amedê ya Partiya Demokratîk a Gelan HDP hilbijartina pêşwaq ji bo ênartî nirxandin. Li gor namzetên jin di yekê mijdarê de pirsgirêka HDP ji aliyê bendav derbaskirinê nemaye. Armanca HDP ji sedî 15 deng sendinê ye. راستي علاقەیەک زێدەتر هەیە یعنی ji ber ku di wan operasyonان da her çiqas xwestin hêla me sûcdar bidin lê dîsa ji ber ku gel di nav da ye bi xwe dijî wî awayê dizane ji hêla kî ve hatiye kirin ew operasyon ji ber vê awayê dûrketinek yani ji hêla em bêjin pergalê ve hat yani hat kirin. Li gor namzetên jin piştî operasyonên ku AKP li ser siyaseta Kurda pêk tîne, dengê HDP bêtir zêde dike. Lewra HDP aştîxwaze û maf û azadiya gelan hemiyan diparêze. Siyaseta ku AKP li ser Kurdan dimeşîne, li Bakur bersiv nabîne siyasetekî şer e. Ji her demê zêdetir ev hilbijartin ji ber ku ti kesî nedixwast her kesî dixwast ku berpirsiyartî bigirin ser milû xwe siyasetê meclisê bikin lê serokkomar ji ber ku iqtidar ji destê wan derdiket mecbûr man gotin hilbijartin lê ew ên niha bi her du tapa ji çoka xwe bidin ji ber ku xuya dike wê HDP bi hêzeke pir mezin derkeve AXP wê Kurdistanê bi dawî dibe. Partiya Demokratîk a Gelan HDP di hilbijartina yekê mijdarê de jî kotaya jinan bilind girt. Li gor partiyên ku dikevin hilbijartinê, namzetên jin yê herî zêde di Partiya Demokratîk a Gelan de ye. Li gor pîvana partiye hejmara jin û mêran wek hevdû ye. Sevda Kaplan, NRT, Amed.